Em ji Dêrezorê dest pê bikin bîner nêja ku her dem û dem em bi we re bi parve dikin ku êrîşên çekdarî li wê derê çêdibin. Doh êvarê jî li bajarokê Xeranîc ê Rojhilatî Dêra Zorê şaneyên DAIŞ'ê êrîşî şervanên Meclisa Leşkerî ya Dêra Zorê kiribûn. Li beramber vê meclisê operasyonek ewlehiyê li wê derê pêk anî, bersiv da vê êrîşê û ragihand ku di encama wê de çeteyek hatiye kuştin û sisê jî birîndar bûne. Meclisa Leşkerî ya Dêra Zorê got ku hêzên wan operasyonek leşkerî ya bi bandor da destpêkirin. Di encama wê de çeteyek hat kuştin û sisê jî birîndar bûn û ev operasyon li gor planê hîn jî didome. Meclisê da zanîn ku her êrîşek li dijî endamên wan yan jî li dijî şaneyên herêmê, şêniyên herêmê de dê bê bersiveke dijwar nemîne. Her wekî ji bo diyarkirina hûrgiliyên vê bûyerê lêkolîneke berfireh hatiye destpêkirin. Meclisa Leşkerî ya Dêrazorê eşkere kir ku ew ê operasyonên xwe yên li dijî gefên li ser jiyana gel û destkeftiyan hîna jî zêdetir bikin. إن مسؤوليتكم أيها الرفاق مسؤولية كبيرة.